Min li raporta hevkara xwe Helepçe Sedûn temaşe kir. Li ser malbateke Serêkanî ye. Min ji xwe re got ma ne heyf e xelkê Serêkanî bikeve halekî wiha xerab. Hûn ê bibînin. Malbateke Serêkaniyê ku li Hewlêrê dimîne, lê çawa dimîne? Însan nikarin bi rastî di kelekela vê germa havînê de di wî halî de bijîn, di rewşeke gelekî nexweş de. Cihek nedîtine lê bimînin, xwe avêtine cihekî xwe lê disitirînin wê derê. Ev şeş meh in di xaniyekî de dimînin, lê çi xanî ye? Xanî hîn temam nebûye. Mala wan jî li serê kanî di destê çekdarekî de ye. Jina malê dibêje, hevjînê wê nexweş e, nikare her meh 300,000 dînaran bide kiriya xanî. Ji ber wê yekê jî xêrxwazekî, camêrekî di mala xwe ya netemamkirî de cih daye wan. Niha tiştek di mala wê malbata Serêkanî de tune ye. Yanî Kurd dibêjin a qût le ye mût. Zilamê malê jî çi dike? Ji xwe re kertonan kom dike, wan kertonan difiroşe. Malbata xwe bi firotina kertonan xwedî dike. Xwedîkirineke ne başî bêguman. Malbat çi dixwaze? Ji dezgeha xêrxwazî hêviya vê malbatê ew e ku li kampekê jê re cihekî yan jî qaîdeyekê bibînin. Ji xwe re li vê raportê temaşe bikin. Bi dûratiya nêzîkî sih kîlometran ji Hewlêra paytext, şeş mehe ev malbat di nava vî xaniyê nîv avakirî de dijî. Av germ e, dinya germ e, ew toz ez qurbana Xwedê jî. Ev malbat xelkê bajarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê ye. Piştî êrişa Tirkiyê li ser devera wan sala 2019 koçberî Herêma Kurdistanê bûn. Niha mala wan li Serêkaniyê di destê çekdarên ser bi Tirkiyê de ye û li vir jî bê mal û hal mane. Xêrxwazekî ew li vî xaniyê xwe bi cih kirine ta dîtina çareseriyekî ji rewşa wan re. Em derketin bi xwasî wellelezîm ehlê gundê me giş. Şer giran bû li Sûrî, serê Ke'niyê bi zat. Em derketin wê de yanî ne dar û ne dîwar û ciyek tune em rûnê. Em derketin vê dem hatin Kurdistanê. Qudretê me tune yî zilamê em nexweş e. Yanî em her meh 300,000 em kiriye welle giran em nikarin. Şeş mehe ev malbat di vê rewşê de dijî. Ew dibêjin ku beriya nêzîkî mehekî UN seredana wan kir û rewşa wan dît lê ta niha bê deng in û tu alîkarî pêşkêşî wan nekiriye. Mile bi radê ne xestale ne mukeyîf ne xaz ez ser xwarinê min li vê de çêdikim û ew jî nanê li vê de ser ew sace min çêdikin nanê Ew xiradê me û ew halê me. Germ em fetisî wella em fetisî em fetisî em çi bikin min bro germ e ez qurbana xwedê û bi şev jî toz e. Min ez dema Swêd hat cem me got bînan xwe fire bik sebir hat jî camêrek hat nav û tişta nizanim danî û çû got înşalla xêr ê kengî veya. Zilamê malê niha kertonan dide hev û difiroşe. Lê ew dibêje ew pere debara jiyana wan nake. Lewma daxwaza vehewandina wan di nava kampekî de dike. Çolekê ana sibê dinya li me bi zivistan ne heyat li vir ne derî ne şibake ne tiştek. Ev kerton ma kerton em didin hevdû difiroşin riyê 2000, 3000, 4000 ne pereyî zarokên ne eyşin. Ez dixwazim li wê deka bi fîsebîlê gi memel pir hene. Em ji xwe karin memela bişixulin zariyê me her ji xwe medresê. Em daxwazê dikin gi UN musaeda kî mer bike me derbas ki kampa Xoştepe. Ji ber xweşka min li wir e ew zilamê xwe ne zarî apê min in merv in pir in. Berê gotine gi gi tu derbas bi kampa Xoştepe em karin musaedê bi te re bikin ji ber ez însanekî nexweş im. Yanî ez tiştekî giran nikarim rakim derbekê. Rojane ev malbat çaverêyî destekê alîkariyê ne. Rojane ev malbat çaverêyî çareseriyekî ne ku wan ji vê rewşê rizgar bikin, da bikarin xwe ji stirî û kelemên vê jiyanê derbas bikin. Helebçe Sedûn, Rûdaw, Hewlêr.